Ax ka ew cejnên berê. Ku serê pêşî em berê xwe bidin dîwono pîroz a Meloyê Cizîrî ku derheqê cejnê de, îdê de çi dibêje. Îd e û da alemê bangê sefayê xas û am, Mahê new ebrû nûmandin çû ji ber ewr û xemam. Îd e û hebîbê nezrelê yan dê bi qurban be melê. Ya Reb bibînim rojhilê sikîn di dest qesabî de. Îd e û her kes ji dîdara te lê pîroz e îd, ez tinê mehrûmê dîdar im bi sed menzîl beîd. Cejn rojên xweşiyê ne, rojên keyfê ne. Di nav her miletekî de çi dînî çi netewî yanî milî bi navê cejnê hin rojên qedirbilind û pîrozwer hene. Bêguman neteweya Kurd jî bi navê Newrozê cejneke netewî û bi navê Cejna Remezanê û Cejna Qurbanê du cejnên wê yên dînî hene. Bes ji ber ku gelê Kurd bi awayekî gelek zêde bi dînê Îslamê ve girêdayî ye, ji cejna netewî bêhtir cejnên dînî di jiyana wê de bûne serwer. Heta van salên dawî ku doza Kurd bi pêş de çûyî netê de, cejna Newrozê hema bêje li ber jibîrkirinê bû. Cejnên dînî yên demên berê ji yên vî zemanê me gelek xweştir derbas dibûn. Ji ber ku wan deman cudahiyeke berbiçav di navbera rojên cejnê û rojên din de hebû. Wan deman jiyanê Mînanî dema me wek dema me ya îro îmkana xwarinên xweş û kincên yanî cilên nû nedida mirovan. Xwarinên xweş û kincên nû kêm bûn, xelk xizan bûn, feqîr bûn. Pirtirînên xelkê tenê rojên cejnan dikaribûn goşt bixwarina, cilên nû wergirtana. Ji ber wê çendê bi giştî xelkê hewl didan ku cilên xwe di rojên cejno de bikirîna. Do wê rojê bi cilên nû û bedew derketana nav xizmên xwe, nav mirovan. Xelkê wekî îro goşt û birinc nedixwarin. Nexwestim xwarina birincê ew qas kêm bû ku di nav gotinên pêşiyan de cihê xwe girtibû. Zikê birincê bi xwe divê xenceran li xwe bigire. Ji ber cudahiya rojên cejnan ya ji rojên din bû ku dema xelk bi awayekî pêrgî xwarinên xweş û zêde hatibana hûrê digotin, Biya îd. Lê belê dema me ya îro ji ber ku di serî de goşt û birinc derfeta hemû xwarinan û her cûr kincê nû û bedew çêbûye, êdî ji aliyê madî ve tu wateya cejnan nemaye. Bi gotineke din îro her roj cejn e. Wan deman kesên ku bi awayekî ne li malê xwe bana, li welatê xerîb û xurbetê bana teqez yanî muheqiq divî hatibana malê xwe di nav zarokên xwe. Lewra gelek şerm bû ku yek di cejnê de ne li mala xwe be. Her wiha roja cejnê Ti kesê dikanên xwe venedikirin û nedixebitîn. Ew jî gelek şerm bû. Bes ew karê ku bi cejnê ve, bi pîrozkirina cejnê ve eleqedar bûya ne tê de, ew ne eyb bû. Nimêja cejnê. Wan deman nimêja cejnê wek îro li mizgeftên cûr be cûr, muxtelif, nedihat kirin. Tenê li mizgefta mezin ango cam'eyê dihat kirin. Hemû bêje her kes dihat nimêjê. Yên nenimêjker jî dema dibû sibeha cejnê berê xwe da mizgeftê. Piştî nimêjê jî her kes dibazîn goristanê, meqberê. Di berdewamiya cejnê de dema mirov li kolanan rastî hev dihatin, cejna hev û du pîroz dikirin. Pîrozkirina li malan. Wan deman adet bû ku kî çûbûya mala kê, diviya bi navê îdaniyê him pere dabûna wê malê. Her çiqas ew pereyên îdoniyê li ser navê zarokan dihatin dayîn jî, lê belê li malê zarok hebûna jî nebûna jî ew pere ango ew îdonî dihat dayîn. Ji wê jî dihat fêmkirin ku armanc ne zarok bûn. Dema yek vegeriya mala xwe, Pirs ji xanima xwe dikir ku kî ji bo ji bo pîrozkirinê cejnê hatiye mala wan û ku çiqas pere jî weke îdanî daniye, da ew jî here mala wan û pereyekî zêdetir bide wan. Hevsera wî jî yanî jina wî jî jê re digot ku kî hatiye û çiqas pere danîne. Lê piştî salên heştiyê ev adet hêdî hêdî rabû. Tenê ji zarokan re tê dayîn. Ji xwe yê here cem qîza xwe ya mêrkirî ew adeta peredayînê hê jî berdewam e. Pîrozkirina qada cejnê yanî meydana cejnê. Şaredariyê Yanî belediyê her sal biryar, qerar dida ku vê salê cejna zarokan dê li kîjan qadê were pîrozkirin. Paşê jî ew biryar ji xelkê re dihat ragihandin, Hey hê îsal cejn li filan meydanê ye. Li gorî wê biryarê ew kesên ku dixwestin di rojên cejnê de bixebitin û ji aliyê madî ve cejnê ji cejnê sûdê werbigirin yanî feydê werbigirin, Amadeyiyên xwe dikirin. Hinan cincîrik çêdikirin, hinan çerxûfelek, hinan erebeya xwe ya dewaran dianîn qada cejnê, zarok lê siwar dikirin, digerandin, pereyên xwe distandin. Hinan xwarin, hinan av dianîn di qada di qadê de difirotin. Hinan Kerkê hêsin yanî bisiqlet dianîn bi kirê didan zarokan. Ji xwe pereyên zarokan zehf bûn. Yanî cejn ji aliyekê ve ji kesên jêhatî û şixulker re rojên wek xezîneyê bûn. Goristan, çûna goristanê. Amadeyiya cejnê hêj berî wê bi rojan heta bi hefteyan dest pê dikir. Yek ji wan amadeyiyan jî derbarê mirî û goristanê de bû. Malbatên harxweş û yên miriyê wan nû ango di wê salê de mirîn, şeva cejnê li gorî miriyên xwe li ser gora miriyên xwe çadir datînin, yek, du, du yan jî sê kesên Quranxwîn digirtin û wê şevê hetanî sibehê Quran didan xwendin. Roja Erefatê ango roja berî cejnê, piştî nêmêja esrê jin, mêr, zarok, pîr hemû xelkê berê xwe didan goristanê diçûn ser gorên miriyên xwe. Yên Quranxwîn Quran dixwendin, yên dî bi feqîyan Yasîn didan xwendin. Ji xwe feqî û yên Quranxwîn di destê wan de Quran li ser li ser li wan deran digeriyan, xwe ji xwendinê re amade dikirin. Lê dema me ya îro welê çêbûye ku roja Erefatê jin diçin, sibeha cejnê jî mêr. Çûna cem bûkê. Di nav adetên wê demê yên cejnê de yek jî ew bû ku xelk diçûn cem bûkên xwe. Yên nîşanî yên hêj di mala bavê xwe de roja xwe ya pêşî, roja pêşî ya cejnê yan jî roja diduwê mala zavê gazî hemû xizm û dostên xwe dikirin ku ew ê herin cem mala bûka xwe. Wê saetê hemû li mala zovê kom dibûn û bi girseyî, bi qelebalix diçûn mala bûkê. Ji xwe beriya hingê xeber jî ji mala bûkê re hatibû şandin. Piştî ku zilamên mala zovê gihiştin mala bûkê û cejna hevûdin pîroz kirin, xortekî di nav yên mala zovê de tepsiyekê li ber zilaman digerand, Her kesî li gorî îmkana xwe ya madî û li gorî nêzîkatiya xwe ya bi mala zavê ve hin pere davêtin tepsiyê. Paşê ew pere teslîmê diya bûkê dihat kirin, her wiha jin jî paşê bi heman awayî diçûn. Sîniyên bûkan. Malbatên ku keçê wan mêrkirî, xwesma yê di wê salê de nû mêrkirî, dema hatina cejnê nêzîk dibû, diketin kelecana şandina sîniyan ya ji bo keçên xwe. Ji xwe çavên keçan jî li riya sîniyên ku ji malbatên wan hatibana bûn. Eger keça wan Bûka wê salê bûya, ango ew cejna wê ya pêşî bûya, sibeha cejnê du sînî beqlewat, yek xorobî, yek jî mamûl hewa, di ser de jî taximek cil û taximek cil û zêrek dişandin mala keçên xwe. Cejna mala miriyan. Wan deman dema yek dimir malbata yê mirî cejna ewil hiznî bûn. Yanî xwarin çênedikirin, ji zarokên xwe re cil nedikirîn, ango cejna wan nebû. Mîna wan rojên miriyên wan nû mirî dîsa taziye datînan, hemû xizmên wan li malê kom dibûn, xelk jî dihatin mala wan, fatîhe di ser ruhê yê mirî dixwendin û serxweşî li wan didan. Bes dema me, dema me ya îro ev adet rabûye. Her çiqas hemû xwedî û xizmên mirî dîsa li malê kom dibin, lê ne bi armanca taziyê. Heta xelk hêdî fatîheyê jî naxwînin û ser de jî pîrozbahiyê jî li xwediyê mirî didin. Demên berê ji ber ku ragihandin yanî telefon wekî dema me ya îro bi pêş de neçûbû, yên li welatê xerîb û xurbetê cejna xizm û kes û karên xwe bi name û karton pîroz dikirin. Ji ber wê çendê rojên cejnan çavên diyan û çavên evîndarin li derî bûn ku wê ji xweşewîstên wan, ji sewgiliyê wan, ji dildarê wan nameyek were an na. Nameya cewr û cefo û elem û derd û xeman dî bi destê zeriyê muhteşemê ser wî sihê Melayê Cizîrî. Bêguman tama cejnan nemaye. Lewra çi zarok çi mezin êdî çavê tu kesî ne li hatina cejnê ye. Dema mirov cejnên berê deyne li ber yên îro bi awayekî rehet dikare hûnê bêje, Ah! Ku cejnên berê Dilbikurê Cizîrî îda hewe cejna we pîroz û bimbarek be.